Ji ber daxwaza mafê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê gelek xebatkaran jiyana xwe jê re terxan kir, qelenekî pir buha da, rastî gelek tirs, gef û fişaran hatin. Lê tu carî bahweriya wan nehat çemandin. Ji wan xebatkaran jî tekoşer Cemîl Ehmed Sîdo, kurê Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Piştî nêzî 50 salî ji kar û xebat û xizmeta doza Kurdî û rêbaza Kurdayetiyê di nav refên partî de, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye wekû yekemîn partî siyasî li Sûriyê, xebatkar û kesayeta niştimanî Cemîl Ehmed Sîdo, kurê Efrîna Rojavayê Kurdistanê, roja şeşê Berçileya 2021ê koça dawî kir, li zêdê xwe bi xak hat spartin. Xebatkar û kesayeta niştimanî Cemîl Ehmed Sîdo, endamê Encûmena Şax ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, ji dayikbûyê sala 1942 an gundê Çiqilme yê navçeya Raco a Efrînê ye. Ji nifşê duweme yê damezrêner û xwedan xebat û rol di bar partî de ku di salên şêstî de ji sedsaliya borî tevlê refên partî bûye û kar û xebat di ber doza Kurdî û rêbaza Kurdayetiyê, rêbaza Barzaniyê Nemir û Partî de li gel hevalê rêbaza xwe, xebatkarê koçbarkirî Reşîd Hemo li navçeya Raco û Efrînê bi giştî kiriye, temenê xwe jê re terxan kir. Di dema ku partî bû du beş, yekem car ji hev cuda bû, yek ji komîta lihevhatinê bû ku ji bo yekkirina partî hate destnîşankirin. Li gel Doktor Sadiq Necarî, Doktor Mehmûd Brîmo ji Efrînê wê komîtê berê xwe da Başûrê Kurdistanê da ku li gel Barzaniyê Nemir hevdîtinekê encam bide. Lê li ser sînor ji aliyê artêşa Iraqê ve di wê demê de ku rêkeftinek di navbera Nemir Mela Mustafa Barzanî û Serokê Iraqê di wê demê de Hesen Bekir, Serokê Îstixbaratan wê demê de Seddam Husên beriya ku bibe Serokê Iraqê rêkeftineke rawestandina şer hebû. Hatin girtin. Piştre hatina veguhestin ji bo zindanên Bexdayê. Lê ji ber daxwaz û riştbûna Serok Barzanî û gefên pûçkirina rêkeftinê, eger hevalên partî newin serbestberdan, di rêkeftineke bi hevguhertina dîlan de, xebatkar Cemîl Sîdo li gel hevalên xwe serbest hatin berdan. Piştî ku vegeriyan Rojavayê Kurdistanê jî, Nêzî heft salan ji aliyê rejîma Sûriyê ve jî daxwazkirî û bazdayman, gef û fişar û dîvçûn li wan hat kirin. Piştî wê di lêborîneke giştî de doza girtina Sîdo û hevalên wî hate rawestandin. Lê piştî wê jî du carên din rejîma Sûriyê gefên zindankirinê lê dixwar, dîvçûna wî hat kirin. Hîn jî xelkê Raco û gundê Çiqilme fişarên rejîmê di wê demê de ji bîr nekirine û çekdarên rejîma Sûriyê yên taybet digirtine bi ser gund de û dorpêç dikirin da ku Sîdo hevalê wî bigirin, desteser bikin. Lê Sîdo karî ji deriyê paş yê mala xwe wê demê de bireve û nehat girtin. Di wan salan de bêhtirê temenê xwe li çol û çiya û bazday derbas dikir. Serbarî fişar û gefên pkk li Sîdo û hevalên wî dê demên dawiyê de. Bi barkirina xebatkar Cemîl Ehmed Sîdo, Çiyayê Kurmênc, devera Efrînê û Rojavayê Kurdistanê bi giştî, partî û rêbaza Barzaniyê Nemir, xebatkarekî xwedan kar û rol di ber xizmeta kurdayetiyê rêbaza pîroz de ji dest da.